Niha jî peyamnêrê me Omer Kalo bi riya satelîtê ji Kobanê li gel min e. Omer dem baş, rewşa herî dawiyê ya Girê Spî li Kobanê çawa tê dîtin? Belê dem baş Dilbixwîn. Piştî kontrolkirina bajarê Girê Spî û tevahiya gundên li derdora wê, îro şervanên di odeya Volkana Ferat de derbasî nava bajarokê Eyn Îsê bûne û di hindir de şer dikin û lêgerînê li DAIŞ'ê dikin. Tevî pir hêza DAIŞ'ê xuya nake. Berxwedana xwe tune lê em dikarin bêjin êdî Volkana Ferat di hundirê bajarokê Eyn El Îsê de ye piştî Girê Spî. Li wî alî wisa ye. Wekî din hinekî rewş aram e. Belkî hinek grûpên DAIŞ'ê mabin bi dizî him şervanên YPG'ê hêza di hundir bajarê Girê Spî de û her wiha Volkana Ferat ew jî îro vê sibehê saet 11 û nîv him ji aliyê başûr ve ji aliyê bajarokê Eyn Îsê ve û ji aliyê Rojava ve jî ji aliyê gundê Cirin û Kobanî ve ew jî li nava bajarê Girê Spî me got îro saet 11 û nîv gihiştin hev. Ti kêşe problem li wir nema bi tevahî hate kontrolkirin gund û bajarê Girê Spî û me got di hundirê bajarokê Eyn Îsê de jî şer û lêgerîn li dijî DAIŞ'ê dibe ji aliyê Volkana Ferat ve. Li aliyekî din Dilbixwîn doh piştî ku çatereya Sirrînê ya li başûrê Kobanê bi 34 kîlometran Piştî çatereya Sirînê hate kontrolkirin, îro navenda ceh û genim ku ew jî li başûrê Kobanê ye û li rojhilatî çatereya Sirînê ne, ew jî wekî navendeke gelekî girîng bû. DAIŞ ev bû demeke dirêj e tê de ye, tê de gelek şer bû. Îro ew ye jî ji aliyê hêzên di odeya operasyonên Volkana Ferat ve ku ew xaleke DAIŞ'ê girîng bû, navenda ceh û genim ew jî hate kontrolkirin. Ana di vê demê de Hêzên di Volkana Ferata li başûrî çatereya Sirînê û navenda ceh û genim berve bajarokê Sirînê ve pêş de diçin. Emer di navbera Kobanê û Girê Spî de ti cihek heye yanî gund be, bajarok be, nahiye bin, belde bin ku hîn di destê DAIŞ'ê de bin û ji aliyê hêzên Kurdî ve nehatibin kontrolkirin di navbera Kobanê û Girê Spî de? Na Dilbixwîn tune di navbera Kobanê û Girê Spî de navenda sereke ya girîng gundê Cirim bû ku li wê derê jî çaterêyek heye, riyek jê diçe bajarokê Eyn Îsê başûr ber bi başûr ve û her wiha diçe bajarê Girê Spî û bi aliyê rojava ve tê Kobanê. Ew navendeke kevn bû ya YPK'ê bû, rêbendên xwe li wê derê bûn, ew ji mêj de kontrol kiriye. Îro wê de pişte çûn di wir re gihiştine Girê Spî. Belkî hinek gund hebin Şervanên Volkana Ferat û YPG'ê nikaribin xwe pêgînin, herin lêgerînê tê de bikin. Ji ber ku ku dikevine kîjan gundî, kîjan taxê ew mal bi mal dinêrin ka tiştek tê de heye, DAIŞ tê de heye, tê de tune. Belkî hinek gund wisa mabin. Lê ew cihana bi temamî hatine kontrolkirin. Hêza DAIŞ'ê êdî nemaye di herêma Girê Spî, gund, bajar wek û bajarokên wê de. Ti berxwedanê nake, nemaye DAIŞ li vê derê êdî. Emer tiştekî din ez bipirsim. Niha em bibêjin ji Kobanê, ji Kobanê heta Serê Kaniyê, heta Amûdê, heta Cizîrê yanî Qamîşlê, heta Dêrikê rê bi temamî hatiye vekirin. Dilbixwîn ji wê bi dûrtir êdî em dikarin bêjin ji Çemê Ferata ji herêma Cerablûsê de Şiyûx Şêxler ji ta Kobanê ta Hewlêrê ber sînorê Tirkî re rê vekiriye. Êdî serbest milet kare biçe pê pêdiviyên jiyanê sûtemenî wê ku Kobanê gelekî bi hewceyî wê wê ji Cezîrê de were. Her wiha li aliyê başûrê Kobanê jî ji Kopiriya Qereqozaq de piştî ku îro çatereya Sirînê û navenda ceh û genim hate kontrolkirin, tenê bajarokê Eyn Îsê li ser rê maye, ew jî dîrekt derdikeve heta Til Temir û riya Qamîşlê û Hesekê ew der jî vebûye ne tenê di ber xetê re. Ku îro siba bajarokê Eyn Îsê jî wekî bajarekî kontrolkirî were ragihandin, ew riya Rodko ya navdewletî jî ji çemê Ferata li başûrî Kobanê ji bajarokê Sirînê de Ta bajarê Qamîşlê ew jî vedibe, ew jî riyeke girîng e, kevin e, gelekî liv û tevger û gund li dora wê hene. Ew riya ji vê riya berxetê baştir û kar li ser dibe bîtirî vî alî bakur riya li berxetê re. Emer tiştekî din, ji ber ku xelkê me gelekî bêsebr in dema ku bihîstin rê vebûye, Dibe ku xwe li rê qelibandibin. Kes ji Kobanê hate alî Serêkanî, Qamişlê,. Amûdê yan jî ji başûrê başûrê Kurdistanê yan jî kesek ji alî Cizîrê derbasî Kobanî bû ne şervanên YPG'ê xelk. Na dil bixwîn hîn zû ye, hîn duh bajarê Girê Spî hate kontrolkirin. Hesab dibe ku grûpên DAIŞ'ê hebin, xwe di cihne de veşartibin, kar ne bikin. Ana hîn zû ye ku sivîl biçin pê. Ta bi dezgehên ragihandinê be hîn riya wan ne aram e ku ji vî alî de derbasî nava bajarê Girê Spî bibin. Hinekî wext jê re divê, rojek dide an bi saetan wext divê ku êdî sivîl jî bikaribin biçin bên. Hêzên di Odaya Volkana Ferata û şervanên YPG'ê ji alî rojhilatê Girê Spî de cihên xwe baş bigirin, mewziyên xwe çêbikin, aramî çêbibe, wê demê wê xelk bikaribe serbest û bê tirs biçe û bê. Gelek spas Omer Kalo peyamnêrê me ji Kobanê li gel me bûyî, di bultenên bê de jî wê tu dîsa li gel me bî. Zor zor spas.